Civîna Serok Barzanî û General Mazlûm Ebdî di nava milyonan Kurdan de bi rastî cihek dilxweşiyê bû. Meselen we dît, me dît xelkê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê, li derveyî Kurdistanê dema ku dîmenên civîna Serok Barzanî û Mazlûm Ebdî dîtin, daketine kolanan gotin şukur ji Xwedê re me ev roj jî dît. Bêguman rojên gelekî xweş wê hîn li pêşiya Kurdan bin. Amerîka jî bi vê yekê gelekî kêfxweş e, bi hevdîtina Serok Mesûd Barzanî û General Mezlûm Ebdî gaveke baş dibîne, erênî dibîne. Wezareta Derve ya Amerîka eşkere kir ku ew pêşwaziyê li hevdîtina Mesûd Barzanî, Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê û Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dikin ku roja şanzdeh vê mehê li Hewlêrê pêk hatibû. Wezareta Derve ya Amerîka diyar kir ku diyaloga Kurdî-Kurdî di xurtkirina guhertina siyasî de li Sûriyê dikare roleke gelekî bi bandor bibîne.